Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Manîfestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Em timî fikaran dikin ka wê kengî û li kîjan deverê bibin nêçîra modernîteyê. Lê dîsa jî mirovan weke tevgerên hêviyê bibîne girîng e. Kengî alternatîfa sereke pêş ket, dibe ku gelekî kêrhatî bin. Ekolên sosyal demokrat û tevgerên rizgariya neteweyî pir zû bi sîstema modern re bûne yek û her bûn hêza wê ya dimeşîne. Serketî bûne du mezhebên bihêz ên ekola sereke lîbarelîzmê. Berî ku ez bigihîjim encamê, dixwazim bi kurtî nêzîkatiya xwe ya antî-oryantalîst jî bînim ziman ku bawer dikim wê bi kêrî mijarê bê. Ez wexta li hemberî modernîteyê li xwe guhdarî dikim, ez ferq dikim ku ez di nava nakokiyeke mezin de dimînim. Ez du sedemê vê yekê tavilê dikarim bibêjim. Ya yekemîn bandora çanda klasîk a Rojhilata Naverast e. Nakokî ango pirsgirêkên bi kok ên vê çandê bi modernîteya kapîtalîst re hene. Beriya her tiştî ev çand pêşî cih dide civakê û di vê de gelekî radîkal e. Ferdiyet di civakê de bi hêsanî rastî eleqeyê nayê. Girêdana bi civakê ji bo qebûlkirina şexsiyetê pîvaneke bingehîn e. Girêdana bi civakê her tim bilind û giranbuha hatiye dîtin. Di vê de bandora dîn û rêûresman xurt e. Kesek ji civatê qut bibe piçûk tê dîtin û tinazê xwe pê dikin. Kesê koma xwe jî diguherîne bi çavekî baş lê nanêrin. Lê wexta xwe bi cihekî baştir girê bide ev yek jî tê teqdîrkirin. Li qatê dewletê û hiyerarşiyê cihgirtin tiştekî wisa ye ku mirov dilê xwe dibijînîne. Di vê têgihîştinê de çanda dewlet û rêûresma hiyerarşiyê ya li Rojhilata Naverast bi tesîr e. Ji ber van xisletan gişan, bi hêsayî xwe radestî çandên derve û nemaze çanda modern nake. Ya rastî di nava wan de bi zehmetî asîmîle dibe. Ji lewra çanda ometê ya rêwresmeke xurt e, li şûna ekola herî xurt a roja me ya îro dewleta netewe tê tercîhkirin û divê mirov li vê matmayî nemîne. Ji ber ku dewleta netewe berhemê modernîzma kapîtalîst e, xerîb e. Di cewherê xwe de her du miletperestî ne. Lê dema bi îslamiyeta siyasî û miletperestiya dewleta netewe bêne qiyaskirin, wê bi giranî miletperestiya îslamî ya ku xwecîh e were tercîhkirin. Li gelek qadan di şêwazê jiyanê de bi modernîteyê re lihevkirin dewam dike. Ji bilî Rojhilata Naverast ti çandeke din li ber modernîteya kapîtalîst ranebûye. Eger rabe jî nikare xwe ji daqurtandinê û helandinê rizgar bike. Ev qiyasa bi serê xwe jî têra îspatkirina mayîndebûna pêkhatina çanda civakî û dîrokî dike. Sedema duyemîn, tevî ku min eleqeya mezin nîşanî pêkhatina fikra Rojava dida jî, ez demeke dirêj bi nexweşiya her du ekolên wê jî neketim. Min di lêkolîn û lêgerînên xwe yên heqîqetê de, pir bi kok û bi rêbaz nebe jî haya min ji zanist, zanîn, agahiya serhevde ya rê li ber modernîteyê vekir hebû, min serdestiya wê ya pir dîq didît. Ez pir dereng nemam, min nerazîbûna xwe ya ji çanda Rojhilata Naverast nîşanî vê çanda modern jî da. Pir dereng be jî haya min jê çêbû ku ji dezgeha heman şaristaniyê derketibûn. Min bi hostayî dît ku her du çand jî çavkaniya xwe avahiyên dewlet û hiyerarşiya herî kêm 5000 salî ne. Ji lewra jî ez netirsiyam û min xwe jê paş ve neda ji bo ez aliyên hevpar ên her du çandan di parzûnkê rexneyan de dawerivînim. Di van rexneyan de mirov dikare bi hêsayî bibîne ku ferdiyetperestî civakê mîna mişkekî dikeritîne. Zehmet nîne ku em tespît bikin, lîberalîzma kapîtalîzmê ji azadiya ferd wêdetir hunerê keritandina civakê ye ku çavkaniya xwe jî ji rêwresma çanda bazirganiyê digire. Çanda bazirganiyê jî yek ji wan xisûsan e mirov dikare rave bike. Sê dînên mezin ên yekxwedayî yên Rojhilata Naverast jî di navê de çanda bazirganiyê têkiliya xwe bi gelek rêwresmên qedîm re heye. Civak kolektîvîteyeke mirov e. Guherîna metayê û metabûyîna di bingehê bazirganiyê de di rizandin û jihevdexistina civakan de rola sereke lîstiye. Zîhniyeta bazirganiyê rêwresmeke gelekî xurt a Rojhilata Naverast e. Di civakê de vedîtina xwedayan û pîrozkirina wan, wergerandina hunera rêvebirina dewletê ya dek û dolabê, derew û dirûtiya di nav exlaq de hatin bicîkirin û heta gelek sembol, nasname, ziman û organên bi guman di avahiya civakê de ji ber çanda bazirganiyê cî girtin. Ya Ewropa Rojava li vê zêde kirî ew bû ku ev sîstem ji Rojhilata Naverast girt, bi rêya Ronesans, reform û rohnîbûnê ew kir sîstema civaka serdest. Di civakên li Rojhilata Naverast de bi çavekî baş li bazirgan û saziyên wî nayê nêrîn û di dereceya yekemîn de qîmet û ehemiyetê nabîne. Berevajî timî bi guman lê tê nêrîn. Ya modernîteya kapîtalîst tê de bi ser ket ew bû ku sîstema metayê kir taca serê civakê, bi tevahî zanist, dîn û huner kir xizmeta vê civaka nû. Yên li Rojhilata Naverast bê şexsiyet û di deredeya duyemîn de li Ewropayê bûn bijarte, neqane û yekemîn. Li Rojhilata Naverast a îro, rexnekirina modernîteya Ewropayê û heta dijderketina wê bi şîdeta îslamî ya radîkal bûye moda. Lê li gorî min ji Edward Said heta Hîzbullahê ev nêzîkatî û rêxistinên çalakger ku bûne dijminê modernîte û antî-oryantalîstiyê, weke rêûresma marksîst pêkhatinên nava modernîteyê ne, di encamê de nikarin xwe ji xizmeteke bêrûmet a ji modernîteyê re rizgar bikin. Derketina wan bi xwe jî bi saya modernîteyê ye, çi bi ser bikevin çi jî bi ser nekevin, mîna kûçikê birçî yê notirvanan li ber deriyê modernîteyê parsekiyê dikin, dîsa mîna kûçikekî li gorî xwezaya xwe modernîteyê diparêzin. Bi tenê rih û kincên rêûresmê li xwe dikin. Ruh û bedena wan bi bermahiyên paşverû yên modernîteyê barkirîne. Ez yeqîn dikim ku min binê şêwaza xwe ya nirxandina agahî û rêbaza rexneyê bi xetên stûr xêz kir. Bi kêmanî min zanist û rêbaza rê li ber modernîteya kapîtalîst vedike bi sînor be jî rohnî û zelal kir. Em ji rastiya wê zêde ne piştrast bin jî, li şûna dema kaosê ya ji avahiya modernîteyê peyda dibe, şansê me heye ku ji bo gavavêtinên di warê azadî û demokrasiyê de şêwazê xwe yê rêbaz û zanistê pêş bixin. Ji bo em vegotin û ravekirina xwe hêsan bikin, em ê xulase mijara xwe xal bi xal rêz bikin. Yek, Divê têkiliya têgihîştina rêbaz û zanistê ya hîmên wê Roger, Francis Bacon û Descartes danîn bi kapîtalîzmê re baş bê dîtin û li ser vî esasî bê rexnekirin. Du du. Objektîvîte û subjektîvîte zêde ji hev hatine cihêkirin û bi vî awayî cihêbûna behsa wê tê kirin li ser gelek dualîteyên din jî hatiye nîşandan. Bi vê yekê bi ferdiyetê ango subje, civak ango obje li her cure îstismarê hatiye vekirin. Sisê, Bi vê têgihîştina rêbaz û zanistê, cihêkirina civakê weke bûrjûva û proleter gelekî xwezayî hatiye dîtin û bi vê yekê rê hatiye lê vekirin ku proleter weke obje were bikaranîn. Çar, Modernîteya kapîtalîst bi gotina xwe ya zanist hêz e, têkiliya zanist û desthilatdariyê hûna ye û hîmê wê daniye. Bi vê, pir zû yekîtiya zanist û desthilatdariyê çêkiriye û ew kiriye sîleha bingehîna sîstemê. 5. Kengî aliyên dîn û metafizîkê yên xurafe û di fikrê de sabit û asêbûyî derketin, modernîteya kapîtalîst şêwazê zanistê yê pozîtîvîst veguheran dînekî nû û bi navê têkoşîna li dijî dîn û metafizîkê dînê xwe ava û serdest kir. 6. Lîberalîzm, ango azadîxwazî, kir îdeolojiya xwe ya fermî û ew kir amûrekî herî xurt ê lihevkirinê. Li aliyekî din jî îdeolojiyên dijber hemû bi ser xwe ve kirin û lîberalîzm weke sîleheke asîmîlasyonê bi kar anî û fena dest û zîhnekî nayê dîtin hegemonya xwe ya îdeolojîk bi xurtî pêk anî. Heft. Bi fermîkirina lîberalîzm û pozîtîvîzmê re gelek ekolên îdeolojîk û dibistanên fikrê ji pêş çavên xwe xistine, biçûk xistine, nemaze heta dijber bi ser xwe ve kirin di vê hewldana xwe de bi israr bû. 8, Felsefe û exlaq ji pêş çav xistiye, bi vî awayî kiriye ku şensê dijberên sîstemê di warê perspektîf û helwestdanînê de kêm kiriye. 9, Bi dîsîplînekirineke zêde yekparebûn û hêza maneyê ya zanistê parçe kiriye, fîl bi mûyên wî, daristan jî bi daran ravekiriye. Zanisteke zêde parçekirî hem bi hêsayî bi desthilatdariyê ve tê girêdan, hem jî dibe teknolojî û rê li ber qadeke mezin a karê vedike. Ji ber ku êdî armanca zanistê keşifkirina maneya esasî ya jiyanê nîne, armanc bi destxistina pereyan e. Ji xeta zanist zana ber bi xeta zanist hêz pere ve gav hatiye avêtin. Zanist desthilatdarî sermaye hevgirtina nû ya pîroz a modernîteyê ye. 10. Şaristaniyê ango şaristaniya bajêr a tebeqî, jin kirin jinkok, kirin pîrek ango koleya herî pêşketî, di modernîzma kapîtalîst de jî mêr bi saya welatîbûnê hat xesandin û ew kirin pîrek. Bi vî awayî kirin ku civakê bi tevahî mîna pîrekê, ji xwe li gorî Hîtler civak mîna pîrekê ye, bi rê ve bin. Civak kirin mîna mehîna siwarbûnê û bermaliya dewleta netewe. 11. Di modernîteyê de desthilatdarî hem di nava civakê de hem jî di nava civakan de şerekî dewamî îfade dike. Gotina Hobbes a ji bo civaka beriya kapîtalîzmê aniye ziman, her kes bi her kesî re timî di nava şer de ye, ya rastî vê gotinê bi hosteyî di bin modernîteya kapîtalîst de cî girtiye. Qirkirin di vî şerî de asta herî jor îfade dikin. 12. Ji ber ku di sîstema modernîteya kapîtalîst de pêvajoya birfirehbûnê ya navend hawîrdorê temam nebûye, ekolojî gihîştiye astekê ranake. Bêkarî, xizanî û kêmbûna heqdestê, burokrasiye gihîştiye wê astê ku derve daqurtîne, hedimandina civaka xwedayî, beşê herî kurtêrxwir ê sermayê yê ji hilberînê qut ê fînansa global hegemonîk bûye û li hemberî van bûyeran hemûyan piraniya civakê û li her qadê tevnên berxwedanê yên pêş dikevin rê li ber krîzeke avabûn û strukturel vedikin. 13. Di demên krîzên pêwendîdarî avabûn û strukturel de pêvajoyên hem şoreş û du şoreşê hem jî pêngavên demokratîk azadî tevî darbeyên totalîter faşîst dikarin di zik hev de biqewimin. Yên sîstemên rêbaz û zanistê bi hostayî pêş de bibin û bixin bingehê çalakiyên xwe, herî zêde ew ê bibin xwediyê şansê avakirina sîstema nû ya civakê. 14. Tevgerên demokratîk, ekolojîk, azadîxwaz û wekhevîxwaz di demên krîzên strukturel de û neqeba kaosê de bi pêngavên destpêkê yên biçûk ên hostayane dikarin di demên kurt de paşeroja dirêj diyar bikin. Ji bo vê jî, yek, divê sosyolojî di çarçoveya dîrokî û mekanî de weke rêberê çalakiyan bê dîtin. Du, modernîteya kapîtalîst êdî avabûna wê ya bi kansêr di gelek qadan de xwe dide der, li gorî vê rastiyê bi 14 xalên me hew da bi nav bikin, divê li dijî wê bê derketin û çareseriyên li dijî sîstemê bêne dîtin. Sisê, divê dualîteyên çor hemû, di serî de îdealîzm, materyalîzm, diyalektîk, metafizîk, lîberalîzm, sosyalîzm, deîzm, ateîzm û her wekî din yên xwe dispêrên cihêkariya îdeolojîk a subjektîvîzm, objektîvîzmê li dawiyê bêne hiştin û manedartiya bi tevahî destketiyên zanistî dixe hîmê xwe esas bigire. 4. Metafizîkeke mirov a girêdayî qencî, delalî, azadî û rastiyê hem divê di rêbaza rexneyî de hem jî di pêngavên avakirina nû de ti carî neyê kêmkirin. 5. Divê gotina siyaseta demokratîk esas bê dîtin. 6. Divê li qadên krîz û desthilatdarî hebe li dora gotina siyaseta demokratîk bi hezaran organîzasyonên civaka sivîl, li gorî pêdiviya bi wan ji sê heta organîzasyonên bi hezaran kes tê de cih bigire bêne pêkanîn. 7. Divê civaka neteweyî ya nû were avakirin, weke neteweya demokratîk bê sazkirin, neteweya demokratîk dikare li derveyî dewleta netewe û li kêleka wî yan jî di zik hev de hebe. 8. Şêwazê rêveberiya siyasî ya neteweya demokratîk dikare bi awayekî xwecihî, neteweyî, herêmî û li ser hîmê konfederalîzma demokratîk a dinyewî pêş de bibe. Neteweyên cihê dikarin xwe weke neteweyekî demokratîk bi rêxistin bikin. Di nav heman neteweyî de dewleta netewe û neteweyê demokratîk dikarin xwe bi rêxistin bikin. Konfederalîzmên herêmî yên demokratîk û konfederalîzma neteweyên demokratîk ên dinyayê dikarin li gorî neteweyên yekbûyî ya niha hewce bin û di çareserkirina pirsgirêkên dinyewî û herêmî neteweyî de bi tesîr bin. 9. Li hemberî îndustriyalîzmê ya ji modernîteyê maye û yek ji şaxê wê yê xurt e, modernîte sê şaxên wê hene, A. Hilberîna kapîtalîst, B. Îndustriyalîzm, C. Dewleta netewe, divê civaka demokratîk, ekonomî û teknîkê ekolojîk bike. 10. Divê parastina civakê ji aliyê milîsên gel ve bê bicîhanîn. 11. Li şûna nîzamê mêrane yê bingehê xwe dewlet û hiyerarşiya bihêz e, divê sîstemên nû yên malbatan ên xwedispêrên wekhevî û azadiya kûr a ji koletiya kûr a jinê rizgar bûne bêne avakirin. Em dikarin fikra xwe ya paradîgmatîk hînê bi gelek xalan berfirehtir bikin, lê ez yeqîn dikim ku xalên me pêşkêş kirin têrê dikin. Em baş dizanin di demên modernîteya kapîtalîst de heman demê ji bo utopyayên azadî û wekheviyê qiyamet hatin rakirin. Ji bo van utopyayan bi cih bînin gelan pir hewl da û li ber xwe dan. Mîna deryayê xwîn herikî. Îşkence li bêhejmar kesan hat kirin û êş hatin kişandin. Em van hemûyan bîla heqçûyîna hesibînin. Berevajî, hewldana me ya ji bo çareserkirina van pirsgirêkan şîroveya me ya rast a dîrokê wê pêşiya me rohnî bike û kengî em utopyayên xwe bi jiyana xwe re bikin yek, em ê karibin gav bavêjin jiyana bi eşqê hatiye hûnandin, ev bi tevahî ji bo vê ne. Ji ber ku ji gavavêtina jiyanên bi hêvî û bi hêz û bi utopya re hewldanên gelekî zehmet divên. Em di wê rewşê de nînin ku heddê xwe nizanibin û sîstematîka rêbaz û zanistê ji nû ve ji xwe bidin destpêkirin. Lê di tevahiya mijaran de ku min hewl da behs bikim, min hewl da destnîşan bikim ku hin tişt çewt û şaş dimeşin û di esasê xwe de ev yek paradîgmayî ye. Ez bi girîngiyeke mezin diyar dikim ku divê şîrove û hewldanên min ên bicîhanînê weke ji binî ve avakirina sîstemeke nû neyên dîtin, ne jî yên ez rexne dikim bi tevahî weke redkirinê, înkarwarî, nihîlîstî bêne dîtin. Axir, girîng e ku mirov modernîteya kapîtalîst a rê li ber gelek trajedî û serhatiyên bi milyonan kesên mîna min vekiriye rexne bike. Ji xwe di demekê de ku herêm û gelê ez mensûbê wan im, ango Kurd û Rojhilata Naverast, Di pêvajoyeke trajîk a bêrehm a dîrokê re derbas dibin, bi awayekî hêje şîrovekirina van faktorên ji vê rewşê berpirsyar, bi kêmanî şertê rewşenbîriyê ye. Tevî vê, eger ez weke serê rêxistiniyeke pir bi tesîr û berfireh têm mehkimekirin, hingî normal e ku erka min a sereke di çarçoweya van mijarên destnîşankirî de ji pirs û bersivan pêk were. Eger li cih û zemanekî zordestî, îstîsmar, helandin û asêmayîn kûr be û jiyan di rewşeke welê bi rûmet de ji mirinê xirabtir be, wer xuya ye li wir ji bilî nêzîkatiya paradîgmayeke bi reh û kok çareya me nîne. Ji vir û pê ve em ê derbasî vê nêzîkatiyek bin. Guhdarên hêja, me guhdariya beşek ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan kir. Heta beşeke din her şad û bextewar bin.